Dem baş bîner û temaşevanên hêja yên Tîşk TV. Hûn li her cîhek cîhan û bi taybet Kurdistanê bin, hêviya me tenduristî û saxlemiya vebînerên hêja ye. 22 ê Çiriya Pêşîn, roja koça davî ya helbestvan, rewşenbîr û nivîskarê Kurd Mamoste Cigerxwîn e. Me bi hilkefta rêkewta koça davî ya Mamoste Cigerxwîn bernameya navdarên Kurd vê carê terxan kiriye bo vî navdarê. Ez bi navê xwe û hevalên me li Tîşk TV'yê ya do bîra vî navdarê Kurd bi bilindî û bi pîrozî radigirim. Di nav dîroka Kurdistanê de gelek mêr û jinên qehreman ji bo hişyarkirina Kurdan û rizgarkirina Kurdistanê bi can û dil xebat kirine û gelek caran jî di pêxema Kurdistanê de canê xwe gorî kirine yan jî bi nivîsên xwe bandorekî zêde danîne ser ciwatgeha xwe. Yek ji van kesan Cigerxwîn e. Mamoste Cigerxwîn yek ji mamoste û rewşenbîrê serdema xwe bû ku bi nivîsan ciwatgeha xwe hişyar dikir û bandorekî baş li ser netewa xwe hebû. Kerem kin em bi here mêze bikin, bizanin mamoste Cigerxwîn jiyana wî çawa derbas bûye û çi kiriye. Navê Cigerxwîn di esla xwe de Şêxmûs e û kurê Heseniyê Mihemed e û navê dayika vî jî Eyşan e. Cigerxwîn bi xwe jî nizane ka di kîjan salê de hatiye dinê. Lê sala jidayikbûna xwe di navbera salên 1900 û 1903an de dide diyarîkirin. Ew li gundê Hesarê yê girêdayî bajarê Nisêbînê li Bakurê Kurdistanê di nava malbateke hejar û kurdperwer de hatiye dinê. Piştre ew ji ber helwesta xwe ya kurdayetiyê koçberî Rojavayê Kurdistanê bûne û li bajarê Amûdê bi cih bûne. Bavê Cigerxwîn li sala 1918 li Amûdê vefat kiriye û diya wî jî salekî piştre di sala 1919 de Li gundê Bêdirmemûb çûye ser dilovaniya Xwedê. Vefata dayik û bavê wî jiyana van ya asayî dijwar kir. Şêxmûs an jî Cigerxwîn ji ber belengazî û hejariyê neçar maye ku ji temenê zarokatiyê de karên rêncberî û paletiyê bike da ku bikare jiyana xwe birêve bibe. Demekî jî bûye feqiyê ber destê melayan. Di van serdemê jiyana xwe de bû ku vî belengazî û bêbextiya bi dijî gelî xwe dibîne û sedemên bindestiya Kurdan baştir nas dike û dikeve pey rêyekî ku dermanekî ji van êşên giran re peyda bike. Dilêşiya cigerxwîn ya ji bo qedera gelê vî ji korahiya dil û canê vî dihat. Pênaseya herî rast û dirust ji bo kesayetiya siyasî û civakî ya cigerxwîn helbestên vî yên hemasî ne ku ji keç û xortên Kurdistanê û kurdayetiya pîroz re bûne manîfîstoyekî timzindî. Cigerxwîn di jiyana feqîtî û melatî de li her çar parçeyên Kurdistanê geriyaye. Armanca vî ji karekî wiha bû ku bêtir derdên bindestiya gelê xwe nas bike û di hişyarkirina van de rolekî bilîze. Du bûyerên mezin di herêmê de çêbûn û ew bûyere bûne sedema guhertinê di kesayetiya Cigerxwîn de, beravî bi xurtî ber bi niştîmanperweriyê ve dan û ew jî ew in. Yek, Şerê Cîhanî yê Yekem ku bû sedema serxwebûna gelên bindest û peymana taybet bo Kurdistanê ku bi navê Sîverê tê nasîn û fêlên Tirkan li dijî vê peymanê. Du, Ji navçûna şorişa Şêx Seîd di sala 1925 an de ku Tirkan gelê Kurd û şervanê şorişê û ew rêber bi nemirovane kuştin. Bi sedan ji van şorişgêran gihîştine Sûriyê. Van şorişgêran di sala 1927 an de komeleyek bi navê Xoybûnê ava kirin, Cigerxwîn tewlî vê komeleyê bû û bû yek ji endamê vê. Cigerxwîn hêjta civan bû ku di sala 1927 an de bi keça xalê xwe Kehla Mistefa re zevicî û ew bûn xwediyê pênc keç û du kuran. Kurên vî Keyû û Azad. û keçên vî jî Sînem, Gulperî, Rojîn, Beniye û Salim in. Cigerxwîn li Kurdistanê ji bo jiyana xwe çîrokekî dûr û dirêj li pey xwe ve bi cih hêlaye. Lê xebatên vî yên siyasî di avakirina komele û civatên kurdî de gelek balkêş in. Cigerxwîn di sala 1946 an de digel Doktor Ehmed Nefîs, Arif Ebbas, Ebdulrehman Axa, Mela Elî, Muftî Mela Ehmed û Hacî Yûsif Civata Azadî û Yekitiya Kurd ava kirin. Cigerxwîn di bîranînên xwe de li ser vê ciwatê wiha dibêje, Vê ciwata me çend tiştên hêja kirin. Yek, Ciwatê 40 perçe daxwazname şandin San Franciscoyê. Du, Me çend caran peyam û nivîsên xwe ji bo Komara Kurdistanê di Mahabatê de şand. Sê, Ciwatê gelek caran bi Îngilîz û Amerîkayan re danûstandin kiriye. Lê her du welatan jî digotin hûn hevalbendê Komara Kurdistanê û hevalbendê Sovyetê ne. Seydayê Cigerxwîn bi taybetî jî li ser nakokiya civakî û siyasî yên li herêmên Botan, Mardîn û Rojavayê Kurdistanê pir disekîne. Ew li pey vê hindê ye ku karekî ji bo doza netewa xwe ya belengaz bike. Ji ber vê jî bi xembarî wiha dibêje, Heta sax im ez ê şerê şaşitî û çewtiyî bikim. Ez ê her dijminê zordestî û nexweşiya nava netewa xwe û cîhanî jî bikim û ji ser vê nîrîna xwe venagerim. Cigerxwîn di hemû nivîsên xwe de ji ber ku mezinên Kurdan derfetên mezin ji dest dane û nekarîne bi yekîtiyekî dewleteke xwe ya neteweyî û serbixwe pêk bînin, pir xembar e. Ew çawaniya pêkhatina şoreş û serhildanên lîderên mîna Simkoyê Şikak, Şêx Mehmûdê Berzencî, Şêx Seîdê Pîran, Şêx Ebdulselam Barzanî, General Îhsan Nûrî Paşa, Mela Mistefa Barzanî, Seyid Riza Dirsimî û çawa pêkhatina Komara Kurdistanê ya di bin serokayetiya Pêşewa Qazî Mihemed de dinivîse û li ser sedemên têkçûna van serhildanan jî dîtinên xwe bi avayekî xweş tîne ziman. Cigerxwîn di rêketa sê heştê 1979 an de bi hevkariya hinek Kurdên ku li Swêdê dijiyan çû Ewropayê û di demeke kin de dest bi weşana berhemên xwe kir ku ji ber qedexebûnê nedikarî li Kurdistanê van biweşîne. Êdî vî dikarî tenê di atmosfêrekî azadtir de henasê bikişîne, lê hevaya axa Kurdistanê çi caran ji bîra vî nediçû. Vî her timî bîra welatê xwe dikir û bêhna welatê xwe hes dikir. Mamosta Cigerxwîn di Ewropayê de jî xebata xwe berdewam dikir û agehderê bûyerên ku di welatê vî ya perçeperçebûyî de diqewimîn dibû û helwêstên tund li hember dagîrkeran digirt. Vê demê li dijî fitwaya cîhadî ya Xumênî ku li dijî Kurdan da bertek nîşan da û bi tundî şermezar kir. Bîneran û bîserên hêja di vê beşê de jî em ê basa hestên mamosta Cigerxwîn yên kurdperwerî û nîştimanperwerî bikin û her wisa basa helbestên vî bikin û em ê basa berhemê vî jî ve bînerên hêja re bikin. Kerem kin em bi hev re mêze bikin. Dema ku li sala 1979 an gelên Îranê şoreşek seranserî li dijî Mihemed Riza Şahê Pehlevî li dar xistin, pareke mezin a Kurdistanê jî kete destê Kurdên Rojhelatê Kurdistanê. Lê rejîma paremayî ya Îslamî li dijî Kurdên azadîxwaz şerekî giran da destpêkirin ku heta sala 1984 an bi giranî berdewam bû. Vê demê mamosta Cigerxwîn li Ewropayê bû û bi rêya rojname, radyo û TVyên Swêdê ve behsa cinayet û xwînmêjiya rejîma Xumênî dikir. Vî li dijî fitwaya cîhadî ya Xumênî ku di nozdehê Tebaxa 1979 an de li dijî hemû Kurdên şoreşger li Rojhelatê Kurdistanê ji aliyê vî ve hatibû îlankirin, helwesteke tund da xuyakirin û di hemû hewpêvînên xwe de rûreşiya vê rejîma kewneperest bêtir ji rêya giştî ya Ewropayê re da eşkerekirin. Cigerxwîn di nava Kurdan de bêtir bi helbestiya xwe ve tê naskirin û hezkirin. Lê berhemên vî yên din jî hene ku di pirtûkxaneya Kurdan de cihekî berçav digirin. Di parek ji helbestên Mamosta Cigerxwîn de felsefeya serhildan û şorişgîriyê li dijî dagîrkerên talanker tên dîtin. Ew bi rêya helbestên xwe ve bandorekî erênî li rewşenbîriya gel dilîze. Bi ser çiyan ketim ez, karê min e bez û rev. Cih nîne têda rûnêm ne bi roj û ne bi şev. Cihê bav û kalê min bi xwîna min bûye sor. Dujmin îro tê de ye dibêje min tu derkeve. Bûye sîh sal dinalim birîndar û perîşan. Hêj ji nû ve birîne qemoşik girt û giha hev. Berî bibim birîndar xwedî dost û mirov bûm. Lê îro mame tenha ez bê ziman û bê dev. Zivistan e nikarim bi dijmin re bikim şer. Pûk û berfê dagirtin gelê darbend û bandev. Vaye buhar bi xêr tê, xwe kar bikin ji bo şer. Êrîş bikin neyaran, mêran hemû û tev. Cigerxwîn di helbestekî de Kî me ez dîroka tijî serfiraziya gelê xwe bi bîra her kesî tîne û daxwazê ji gelê xwe dike ku ji bo rizgarkirina niştîmana xwe heta can û malê xwe jî fîda bikin. Parek din ji helbestên Mamosta Cigerxîn li ser evîndarî û dildariyê hatine vehûnandin ku tê de serbihûriyên evîndaran tên dîtin. Delorî, delorî lorî kurê min lorî, bavê te kuştin dayik bi gorî. Gernas û mêrxas dive tu negrî, milet ku sax bî nema tu dimrî. Delorî. Milet şiyar e gelek gihaye, tiving bi dest e li ser çiya ye. Şêr û pilingan hawîr dibezin, doza me kurdan serbest dixwezin. Delorî. Bi xwîn nivîsîn li ser zinaran. Li vir nemaye cihê neyara. Bi qeşte dijmin qada me berda. Ev der welatê girnasê kurd e, delorî lorî. Di naveroka beşek din ji helbestên Mamosta Cigerxwîn de aştîxwazî tê dîtin. Ew dixwaze ku hemû mirov di nava aştî û vekheviyê de bi hewre bijîn. Lê behsa cudahiya ol û netevan nake û bi çavê mirovan li her kesî dinêre. Bi bihîstina helbestên Cigerxwîn mirov ji dil dixwaze ku di nava dil û mêjiyê xwe de şoreşekî hemû alî pêk bîne. Kurdistan gotina vî ya yekî û daviyê ye. Kesê ku bi hemû his û heza xwe axa Kurdistanê neparêze, li cem mamosta Cigerxwîn mirov nayê hesibandin. Ji ber vê jî Cigerxwîn di hemû berhem û gotarên xwe de dilşewatê bindestiya welat û gelê xwe ye. Cigerxwîn di jiyana xwe de mirovek bû ku pir dixwend û dinivîsand. Lê ew di vê baweriyê de bû ku çiqas mirov binivîse divê çar hindê vê jî bixwîne û li ser karê ku dike bi berfirehî lêkolînê bike. Berhemên mamosta Cigerxwîn yên çapbûyî ew in. Dîvana yekem, Prîsk û Pîtî. Dîvana duyem, Sevra Azadî. Destûra zimanê kurdî. Ferheng, perçê yekem. Ferheng, perçê duyem. Dîvana sêyem, Kî me ez? Dîvana çarem, Ronak. Dîvana pêncem, Zend Avesta. Dîvana şeşim, Şefeq. Dîvana heftem, Hêvî. Dîvana heştim, Aştî. Tarîxa Kurdistan. Dîvana nehem, Salar û Mîdya. Dîvana dehem, Şerefnama Menzûm. Folklora Kurdî bi avayê lêkolînî. Çîroka Reşoyê Darê, Çîroka Cim û Gulperî. Cigerxwînî helbestwan, nivîskar û rewşenbîr ê Kurd di roja 22 dehê 1984 an li xerîbiyê û dûr ji axa bav û kalê xwe li welatê Sûîdê çû ser dilovaniya Xwedê. Ew xebera nexweş di nav raya giştî ya Kurdan de zû belav bû. Lê dema termê wî vegeriya bajarê Qamişloyê, bi hezaran kesan di merasima veşartina termê wî de beşdarî kirin. Keç û xortên Kurdistanê ji ber vefata wî hêsir barandin. Ew bi bîranîn û xemgîniyekî mezin termê wî di hewşa mala wî ya li bajarê Qamişloyê bi axa pîroz a Kurdistanê sipartin. Cigerxwîn bi hiş û ramanên xwe, bi bîr û bawerên xwe nîştimanperwerekî bêhempa di nav neteweyekî perîşan de ku bi sedan salan e zilm û zordariyê dikêşe. Mamoste Cigerxwîn ew yeka bi başî dizanî, ji ber ku gelek bûyerên mezin di Kurdistanê de li ber çavên wî çêbûn, lewma ew her timî xemxarê netewa xwe bû û her timî hewl dida bi nivîsîn û ramanên xwe hiseke neteweperwerî bide ciwatgeha xwe. Di dema niha de nifşa nû bîr û bawerên Cigerxwîn di dilê xwe de çandin û li ser rêka vî pêngavan diavêjin. Di dawî de em dikarin rastiya vî helbesta vî bi ve re bêjin ku gotiye, Meyger tu binê ez li dinê hervekî fîl im. Şûwa ku me ajotiye tovê xwe biçînin. Mizgîn li te be, me tovê xwe çand û gelekî nêzîkî dê hasilê bide. Heta bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.